Hêzên Sûriya Demokratîk tevî YPG û YPJ bi salane şerê Daişê kirin û heşt bajar û bi dehan navçe bajarok û gund yên Sûriye rizgar kirin. 23 Adara 2019 dayîkên zêdeyî 11,000 şehîdan û 21,000 birîndaran têliyên serkeftinê avêtin û têgihiştin goxwîna zarokên wan vala neçûye. Qesedê bi navê pêngava Bagera Cezîrê pêngava dawîkirina hebûna çetên Daişê dabû destpêkirin. Piştî pêngavê ku zêdetirî 6 mehan dewam kir, wekî vê rojê beriya 6 salan Qesedê serkeftina li dijî çetên Daişê rakihand. Ev yek jî rizgarkirina bajarokê Baxozê ya girêdayî Dêra Zorê gobargeha dawiya çeteyan bû bi dawî bû. Bajarokê Baxozê derdora 110 kîlometreyan dikeve rojhilatê Dêra Zorê û jaliyê Rojava û Başûr ve li hemberî ava Firatê ye. Ji Sûriye û Iraqê re herêmeke sînorî ye û nüfûsa wê 47,000 e. Li Bakur rojhilatê Sûriye Baxoz bargeha dawiya çetên Daişê bû golê hate tunekirin. Bi pêngav û berxwedana Qesedê re serweriya Daişê ya erdîngarî dawî bû. Lêberê 19,225 malbat di kampan de û bêtirî 19,000 çeteyên biyanî û herêmî li pey Daişê man. Li kêleka şaneyên veşartî ew jî dibin metirsiyeke mezin û gefa wan roj bi roj li ser cîhanê zêde dibe. Piştî serkeftina Qesedê li Baxozê bi nêzî 7 mehan wê hevkariya kuştina serçeteyê Daişê Ebûbekir el-Bexdadî li İdlib bi koalisyona navdewletî re kir. Heya niha jî xeteriya Daişê li herêmê heye. Ew xebiriya şaneyên razayî birêxistin dike. Herêm û bajarên Bakur rojhilatê Sûriyê yên ku dewleta Türk dagir kirine ji çeteyên Daişê yên reviyana bûye stargeh. Êrişên Tirkiyê yên li ser bendava Tişrînê hişt goşanên Daişê yên razayî li herêmê xurt bibin û çalakiyên terorî pêk bînin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hişyarî dide civaka navdewletî got eger dosya çeteyên Daişê neyê çareserkirin û destê dewleta Tirkiye ji pişta Daişê neyê qutkirin, nêzik nedûr wê Daişê zindî bibe.